Ji bo zanyariyên zêdetir yan bijin girîngiya pêgeha Herêma Kurdistanê û taybet beşdariya Serokwezîr Mesrûr Barzanî di korbendeka mezin a cîhanî ya weke Davosê çi ye, taybet ji bo Herêma Kurdistanê û karvedan wê çi bin? Min mêvanek heye Berêz Şukrî Mihemed Serokê Jûra Bazirganî û Pîşesaziya Duhokê li stûdiyê me li Duhokê dê digel me da bîtin. Bi spasî ve Berêz Şukrî tu bi xêr hatî. Spas ji bo amadebûna te. Behsa bûyereka cîhanî yan bijin xirvebûneka cîhanî dikeyn li Davosê li Swîsrayê birêve diçîtin. Hêja Serokwezîr Mesrûr Barzanî jî ev pêncemîn sal e li ser yek beşdarî di vê korbendê de diketin. Ji bo bihêzbûna pêgeha Herêma Kurdistanê ta çenda giring e yanî Serokwezîr û şanda Herêma Kurdistanê beşdariyê tê de diketin. Taybet li enê aborî. Zor spas. Beşdariya Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê Rêzdar Mesrûr Barzanî di Kongreyê Davos de bo hindê gelek rehendêt stratejî û yêt aborî digel Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê de bo hindê bi pêşêxistina aborê Herêma Kurdistanê û Herêma Kurdistanê bi dete niyasîn li komelgeha cîhanê de ji ber ku kongreyê aborî an kongreyê Davos yê tête girêdan li Swîsra ke wek ku îşaret pê hatiye dan ke sal pêncemîn sal e ke hikûmeta Herêma Kurdistanê beşdarî vê kongreyê dibitin. Ev e jî bi amadebûna serkirdeyên welatan e û siyasetmedaran e û xwedan kompaniyêt mezin û weberhêneran e û Xudan rêderet cîhanî ne yêt ser astê cîhanê. Giringiya vê beşdariyê wekû Hikûmeta Herêma Kurdistanê û şandê Hikûmeta Herêma Kurdistanê di vî kongreyê de bo Herêma Kurdistanê giringiyeka êkcar mezin e. Ji ber ku rolê Herêma Kurdistanê û şiyanê Herêma Kurdistanê bo cîhanê dete niyasîn ke Herêma Kurdistanê jî pêgehekê gelekê mezin e, tenê ne ku ya zengîn e bi meselêt naftî ve belku cihekê stratejî ye bi weberhênana û rakêşana weberhênana cîhanî ser astê hemî cîhanê. Ew dîdarê ku dê rêzdar Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê li gel serkirdeyên welata ke dê bite esasek bo înana û rakêşana weberhênana cîhanî. Her wisa jî ev ne bes ku ji layanê aborî ve ye belku ji gelek layanê dî ve bo çareserkirina wan kêşên aborî ke kêşên asayîşa wizê xwarinê ye û her wisa jî Cenabê te jî amaje pê kir ku Serokwezîr Mesrûr Barzanî ev pêncemîn sal e li ser yek beşdarî di vê korbendê de diketin. Ji bo vê çendê ye ku pêgê Herêma Kurdistanê di hemû aliyan de bilindtir biketin û pirekê dirust bike di navbera weberhênerên biyanî û cîhanî digel weberhênerên Herêma Kurdistanê û rakêşana wan ji bo Herêma Kurdistanê. Hînk weke weberhênerek, wekû bazirganek û serperiştiya bazirgan û weberhênerên Dihokê jî diketin. Ev ê destpêşxeriya Serokwezîr yan hewlên Serokwezîr Mesrûr Barzanî di korbenda Davos de ta çend karasanî bo we dirust kiriye, ji bo vê çendê kontakên we digel weberhênerên biyanî baştir bibîtin, serinca wan rabikêşin yan bînin li Herêma Kurdistanê derfetên weberhênanê pê bidin. Wekû nameya Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê ku bigehînte cîhanê û astê weberhênanê li Herêma Kurdistanê ke ew radê ew rikê Herêma Kurdistanê geştiye, bi rastî ev e rêkxweşkerek e bo hindê ku weberhênerê biyanî bişên qesta Herêma Kurdistanê bikin we nêzîk li wan weberhênera li wêrê wekû danûstandin wekû dîdar digel bête kirin we rolê Herêma Kurdistanê di van dîdara hemiyan de yê berçav bûye ji layê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê ve jî. Ev e jî asankariyeka dî ye bo wê qenaetê ku Herêma Kurdistanê mihwerekê êkcar baş yê hey bo delîvêt karî û delîvêt weberhînanê li ser astê cîhanê we cihekê seqamgîr e we ciheke yê giring e bo weberhînanê li ser astê navçê. Her wisa jî ke ne ku cara êka ye ku meselen Seroka Hikûmeta Herêma Kurdistanê li van kongira beşdar bîtin. Berhem jî diyar in wanî em tên bêjin ke li kongreyê Davos yê par sal çendîn delîvên karî bo. Xelkekê dî ji layanê nizimtir ji ew layanê ku ke em dibêjîn weberhênarê gelekê mezin ser astê kompaniyê mezin ke me dît ew danûstandinê hatîne kirin gel dewletê erebiyê xelîcî ke rêkek xweş kirî bo hinartina berhemê navxweyê cotyara bo wan welata ev e encamê van danûstandinan têne kirin ser astê Herêma Kurdistanê li gel wan dewletê ku beşdar bin vî kongreyê de ev e jî dibîte wê digihînitin ke li ser hemî astekî kar tête kirin we derîvê karî bo weberhênerê me dibînin we derîvê karî bo alûgoriya bazirganî peyda diketin we pitir rêk xweş bitin bo jêrxaneya aboriya Herêma Kurdistanê ke berev baştir biçîtin. Zor baş e. Kak Şukrî, tu xwe jî dizanî gelek caran Serokwezîr Mesrûr Barzanî di hevdîtinên xwe de, di dîdarên xwe de, di daxuyaniyên xwe de behsa vê yekê kiriye ku hemû hewlên me weke hikûmeta Herêma Kurdistanê bo vê yekê ne ku em dahatên Herêma Kurdistanê hemeçeşn bikin. Foksa Herêma Kurdistanê tenê li ser dahatê samanên siruştî û neftê nebîtin. Ev hewlên Serokwezîr Mesrûr Barzanî berdewam in e taybet di kabîna nehê de heta astekî baş yanî necaheteka baş înaye. Û ev peyama ev roya Serokwezîr Mesrûr Barzanî digehînîtin dema beşdariya beşdariyê di korbendeke aboriya siyasiya diplomasiya cîhanî diketin û di heman dem de hevşan digel serokwezîran 20 weberhêner yan bazirganên Herêma Kurdistanê digel xwe bitin ji bo dirustkirina kontakan û ji bo dirustkirina peywendiyan û rakêşana weberhênerê biyanî bo Herêma Kurdistanê. Ev babete ta çend girîngiya xwe heye yan ta çend weberhênerên Herêma Kurdistanê şiyaye yanî sûdê ji vên van hewlên serokwezîran werbigirin bo vê çendê ewa serokwezîran encam detin weberhêner karî li ser bikin bo hemeçeşinkirina dahatê Herêma Kurdistanê. Tu zanî Herêma Kurdistanê ew rû ke em bînîn meselen ya tûşî gelek tehediyatê aborî dibînin ji layê hikûmeta Iraqê ve her wisa jî kêşeyek aborî ew rû ke dirust bin bo Herêma Kurdistanê me em bînîn çend kêşe dirust bûne ji layê hikûmetê ve ev e heme heme berfirehkirina serçaveyê dahatîne bo Herêma Kurdistanê ke birina wan sermayedara wan biznesmana ev li gel Şandê Serokê Wezîran li Davos Ewrike amade bûyn, li şên dîdarê xwe de li gel wan gewre kompanya, wan sermayedara, wan kesanê siyasî ew li wêrê amade Herêma Kurdistanê bi rûyê geş yê Herêma Kurdistanê nîşa wan bidin we pitir rêkê bo xweş bikin ke weberhênanê li Herêma Kurdistanê bête encamdan û her wisa jî me gelek weberhênanê baş yên li Herêma Kurdistanê heyîn em bînîn we bi çaverekirîne ji Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê ke ev projeyê mezin ku ev ê mayîn wekû projeyê qîtara wekû projeyê sedê mezin ke bişên weberhênanê mezin daxilî Herêma Kurdistanê bikin bişên ev projeyê me yê li Herêma Kurdistanê heyîn bêne cêbecêkirin ji layê sermayedarê biyanî ve eger Hebûna sermayedarê biyanî li Herêma Kurdistanê gelek delîvêt karî peyda diketin, gelek alûgoriya bazirganî peyda diketin, gelek kompaniyêt biçîkêt navxweyêt Herêma Kurdistanê li gel wan şên kar bikin û herêm berev riyekê geş yê aborî vediçîtin û em bînîn ev danûstandinên ku di van rojê bên de yê kongreyê Davos de têne kirin, dîdar dê gelekî baş bin û dê giringiya wan dîdara diyar bitin paşerojeka nêzîk de û em bînîn dê astê Herêma Kurdistanê wekû xarîteya mihweriya navçê de hemiyê berztir lê ketin. Birêz Şukrî Mihemed Serokê Jûra Bazirganî Pişesaziya Duhokê li stûdyoyê me li Duhokê digel me bû gelekî spas in her hebin.